Tora Ziman û Çanda Kurdî bi piştgiriya Platforma Zimanê Kurdî, Komeleya Lêkolînên Çand û Ziman ya Mezopotamyayê, partiyên siyasî, sazî û dezgehên sivîl xwestin li qada Îstasyonê ya Diyarbekirê ahengekê bo zimanê Kurdî li dar bixin. Lê Parêzgeriya Diyarbekirê rê neda ahengê. Parlamenterên HDP'ê, rêveberên hin partiyên Kurd, rayadarên dam û dezgehên sivîl jî li Kuçeya Hunerê kom bûn û xwestin bimeşin qada Îstasyonê. Lê belê hêzên asayîşê rê neda. Parlamenterên HDP'ê bertek nîşanî helwesta qedexekirin û astengkirina çalakiya zimanê Kurdî dan û gotin, tevî hemû astengiyan jî dê xebatên xwe yên ji bo zimanê Kurdî berdewam bikin. Em Kurd in, zimanê me Kurdî ye, Xweda em Kurd çêkirine. Perwerda zimanê dayikê mafekî gerdûnî ye. Em bi zimanê dayika xwe perwerdê dixwazin. Em dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê fermî. Em ê heta dawiyê ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerda zimanê Kurdî em ê li ber xwe bidin, em ê tekoşînê bilind bikin û em şûnde gav navêjin. Tekoşîn berdewam e heta ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê, heta ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî dê ev tekoşîn bidome. Ez wek dawî dixwazim bêjim ku em Kurd in, welatê me Kurdistan e û zimanê me Kurdî ye. Polîsan rê neda ku welatî û rayedarên partî û rêxistinan kom bibin û ew ji hev hatin veqetandin. Li çar aliyên Kuçeya Hunerê pênc komên çalakvanan çêbûn û polîsan ew dorpêç kirin. Dema ku carinan çalakvan dirûşm diavêtin, di navbera wan û polîsan de alozî derdiket. Ji ber ku rê nehat dayîn çalakvan bimeşin, ew jî rûniştin û gotin dê wekî protesto Kongreya rojnamegerî jî li dar nexin. Berdevkê Platforma Zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî got, Divê rê li ber daxwazên Kurdan yên li ser ziman neyê girtin. Ne helwestik cihê xwe de bû yanî gerek em normal me karîba em bimeşiyana em biçûna deverekê û wek wek ku me li Cizîrê kir me li Wanê jî kir li vir jî me nê bikira em ê wê xelas bibûya bes hat tengavkirin. Teng bû, xwezî wilo nebaya. Welatiyên ku piştgiriya çalakiya xebatên zimanê kurdî kirin gotin ku mafê kurdan heye wekî her miletekê ew jî bi zimanê xwe perwerdê bibînin. Ezmanê dayika me li her derê hebe. Em dixwazin em ezmanê xwe li her derê bipeyvin, bi xeber bidin, bikenin, birabin, birûnin, ezmanê dayika xwe em xeber bidin. Heta em sax bin em ê ser vî zimanî micadelê bikin. Xwedê vî zimanî me daye me. Me ji tu kesî nestendiye, me ji tu kesî nediziye. Xwedê vî zimanî daye me bila ez Xwedê li vê çima we daye we. Ji demjimêr siyê heta heft û nîvê êvarê ne çalakvan ne jî polîs ji ya xwe nehatin xwarê. Piştî çar saet û nîvan çalakvanan çalakiya xwe bi dawî anîn û xwestin bi hev re belav bibin lê vê carê jî polîsan got divê hemû bi hev re belav nebin. Lê çalakvanan daxwaza polîsan red kir. Piştî ku her du aliyan hevdu birin û anîn, çalakvan belav bûn û çalakî bi dawî hat. Rêveberên rêxistinên zimên dan zanîn ku dê xebatên ji bo fermîkirina zimanê kurdî tev û hemû astengiyan jî berdewam bike. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.